Bernardê Qlevuxiyê xoşewîst, di nasekî xrîstiyanê, Fransiyê û di navbera salên 1900 û 1153 de jiyaye. Damezranerê rêçika Sistersiyenê ye. Rêgeha wî a teolojîk ne rêgehekî rasyonel e û bêtir mîna rêgehekî razdar xuya dike. Gotiye ku rêya lêgerîna Xwedê ne merakeke şermok e û divê meriv di dibistana hezkirinê de fêrî jiyînê bibe. Şertê pêşîn a zanîna Xwedê hezkirin e û di dilê meriv de hebûna hestên dilînî ye. Bingeha hînveriya wî ev raman e. Çavkaniya hezkirina Xwedê çi ye gelo? Xwedê ye. Baş e krîterê vê hezkirinê çi ye? Hezkirinekê bêpayan e.